Li ser çiyayan raperîn û di nava dilan de evîn. Neqediya serpêhatiya jinê. Di her kêliyê jiyanê de ji nû ve jin diqîrin û jin dîsa dest bi afirandinê, raperînê, azadî û xweşikbûnê kir. Vaye cardin heyştê adarê ye, cardin serê xwe bilind dike raperîna me. Li her derê, li her qadê, li her eniyan navê jinê ji do, îro û sibehan re dimîne. Em jiyan in, dengê jiyanê ne. Bedena me jiyan afirand. Keda me heqîqeta jiyanê hilberand. Awazê me vegotin stranê mirovahiyê di dergûşa şaristaniyê de. Lorînên herî xweşik li ser zimanê me herikîn. Em di serdemên tarî de bûn çira. Di zimanan de bûn stranên berxwedanê û me azadî neqişand dilê mirovahiyê. Li dijberî xezeba Nemrûdan em bûn deng û xweşikbûna xwedewendan. Me hêrsa xwe bi agirê laşê xwe gêj kir di tarîtiya serdema navîn de. Li dijî mêtîngerên kedê me agirê serhildanê gêj kir. Li dijî tunehesibandina keda me em li kolanan di grev û berxwedanan bûn. Di asta ku feraseta serdest a zilam digot, Gotina dawî ya me ye, em bi stranên şoreşê li Rojava bû dengê jinê bûn hêviya nû ya mirovahiyê. Me destkeftiyên bi zorê ji me hatine dizîn bi tekoşînê paşve girt. Li dijî zêdebûna destdirêjiya zayendî, tundî, tecawiz û tirsê, bi tilîliyê xwe, bi awazên xwe me kolanan govend girt, li qadan em reqisîn. Em bûn deng, bûn gotin, bûn hêrs û çalakî, li hemû qadan em bûn afîrnerên jiyana azad. Bi pergala hevserokatiyê, bi temsîliyeta wekhev me feraseta zilamperest da Seknandin. Me tu caran vîna xwe ya hatiye xespkirin radestî tu kesî nekir. Li dijî hewldanê tirsandinê, li dijî girtin û stûtewandinê li zindanan me bi kenê xwe hêvî afirand. Di tarîtiya çar dîwarê zindanan de em bûn stran, bûn çalakî û bûn berxwedan. Nekarîn kenê me, dengê me û dilê me dil bigirin. Nekarîn raperîna me, awaza me û dildariya me ya azadiyê dil bigirin. Di dijberî tarîtiyê, di heştê adaran da em bûn sema û me zindanên tarî ronî kir. Em bûn Zekiye û me bi bedena xwe agirên Sûrê geş kir. Em di destê Fatma, Pakîze û Sêveyan de Bûn dîrok di dergûşa Mezrebotan de. Li dijberî fereseta zilam ku dixwaze jiyanê ji me re bike zindan, em bi sekna serhildêr ya sareyan bûn şerê bêdawî. Me her roj kir roja çalakiyê, her roj kir heyştê adarê û em cardin di berxwedanê de ne. Li dijî fereseta zayendperestî, li dijî terora zilam, Li dijî dagirkirina kedê, li dijî xêzankirinê em her roj li kolanan in. Li her kêliyên tecrîda ku jiyana me dorpêç kiriyê de li dijî tundiya zilam û dewletê, li dijî polîtîkayên qirkirinê û li dijî xespkirinan em her roj li qadan in. Me soz daye ji wan kesên ku rêya azadiyê de bedel dane. Em bê navber berxwedanê bi rêxistin bikin û ber bi azadiyê ve bimeşin.